Ji bo pêşxistina pêşesaziya xwecihî li bajarê Qamişlo pêşengeha pêşesaziya xwecihî bi çapa xwe ya duyemîn birêve çû. Berpirsên pêşengehê dibêjin ku kargehên heyî li Rojavayê Kurdistanê derfetê didin ku nirxê keristeyan û bi taybetî kelûpelên xwarinê erzan bibe û rê li ber keysebaziyê jî were girtin, her wiha derfetên kar jî peyda bibin. طبعا انا قو مرو بحسبين ككلفة ككلفة انتاج قواقي محلي بنقطة استيراد بك فرق قالك هي قواقي منتج الجم تشي بوك بما داوي اولي خام طبعا وكان ناس كنت جي ما قلت جيك زنجينة حتى جتد موجودة قواقي تشتري دورن صناعة طبعا فرقة سعر قالك هبا وكاستا كمنتجات ما كنوعية وككواليتي كامبيجن كجودة وانا بر يعني وكامبيجن قلكي باشنا وكتشي سختك جدر فورن كنترول ما سر وهي. Li vê pêşengehê gelek berhemên xwarinê hatine pêşkêşkirin. Ehmed welatiyek ji Efrînê ye. Zeyt û zeytûnên xwe pêşkêş kiriye û kargehek jî li derdora Qamişlo vekiriye. Dibêje piştî dagirkirina Efrînê ew zeytûnan ji Minbic tînin da ku karê xwe birêve bibin. Zeytûnên Minbicê ne, em zeytûnên Minbicê tînin. Qismek ji wan em ji Efrînê bi riya Simsara tînin. Taban giş simsar in. Yani teklîfe ji wir heya digînê vir dikelifê û tişkî bajarê me çû yani em ana mecbûr em ji vê de radikin. Ji Minbicê dibin. Pêşesazî li Rojavayê Kurdistanê gav bi gav pêş ve diçe û hejmara kargehan jî zêde dibe, derfetên kar jî ji xelkê re peyda dibin. Lê gelek ji berhemên xwecihî ji berhemên sereke çap in û heman navî jî li xwe digirin û bi kuwalîtiyek nebaş û ev yek rê li ber kirîna welatiyan ji berhema xwecihî re digire. Ekrem Salih Kurdistan 24, Qamişlo.